Temaşevanên Berban TV ev dema û hemû demên we bi xêr û xweşî bin. Îro jî îşev waneya me ya zimanê Kurdî li ser çawik e. Çawik di zimanê Kurdî de an ku jêder. Jêderên gelek peyv di Kurdî de hene dibine jêderên kara. Bi taybetî ew îro wane me li ser wa çawikane ew ê bi tîpa bi tîpa nûn bi dawî dibin. Yanî di Kurdî de em ê bo nemûne bêjin karê rabûn, raperîn, qurbanîdan, serkeftin, yekgirtin, şikestin, serhildan, serkeftin, damezrandin. Ev hemû peyvên Kurdî wek bêjê hin ji wan rûdanekî yan kiryarekî nîşan didin. Lê ne bi ti kesî ve girêdayî ya ne bi tiştekî ve girêdayî ya. Her wiha dem jî ne bi demê ve girêdayî ya. Dem tê de nîne. Ev e jê re dibêjin çawik an di zimanê kurdî de em ji wan re dibêjin jêder. Me hinek nemûne, me hinek mînak li ser textê ji wên hêja re nivîsandina em ê bi dirêjahî şirovekin ev çawik çi ne. Baş e, çawik di kurdî de wek dibêjin jêder, jêder, çawik ew e jêder e, di hin pirtokên de dibêjin çawik ya dîtir qedî çaw yanî demê bûr yê nêzîk wa rihê rigê çawikî, rigê çawik yanî an rihê wê. Bo nimûne kêlan, kêlan bi demê ve ne girêdane lê dema dema bûr ya nêzîk de dijî kêlan. Regê wê yan jî an rehê wê kêla, hêlan, hêla, hêl, pîvan, pîva, pîv. Em ê niha werin li ser gotina pîvan. Pîvan ewa bi xwe rûdan e, karekî dibê xuyakirin. Lê dema dibêje me pîva, ew dema bûye ye, me tiştek pîva. A. Lê ema rihê wê pîva, rihê wê dema daxwazî de bo bêje bipîva. An di dema niha de bo bêje dipîva, Kurdî dibêjin dipîva. Bipîve daxwazî de ye, demê daxwaz de ye, yanî an yê ferman û dipîva di dema niha de ye. Çandin, wisa çand, me zeviyê xwe çand, çand, a çîn ewa dibêje biçîne, diçîne, a xwendin, xwend, xwîn, bixwîne, an dibêje nexwîne, bixwîne, dixwîne, girtin, girt, gir, bigire, digire, nivîsîn, nivîsî, nivîsî, bûn, bû, bê, çûn, çû, çê. Baş e? Di ji van jêdera di zimanê kurdî de pênc jêder hene, pênc çawik hene. Çawikê elîfî yê wek kêlan yanî tê her çawikekî dema tê nûnê jê derqetênî, nûnê jê bavêjê tîpa dikir ew tîp çi ye bi wî nav dikin. Vir de kêlan, hêlan. Baş e. Ev tîpan ji wan re dibêjin ev çawikên elîfî ye. Çawikên ta tay yê tîpa tê weke girtin, şikestin, firotin ev e yên tê ne. Çawikê dê weke çandin, xwendin, nivîsandin. Çawikê çawikê û weke bûn, çûn. Çawikê î. weke nivîsîn, weke birîn, weke yanî gelek gotinên di kurdî de hene dibine jêder, jêder ji bo pêkanîna kara. Kara di demê borî ê nêzîk de, di dema niha de, di dema daxwazî, demê demê karê daxwaziyê de. Bi xwe çawik nîşana karekî dide lê demê wê diyar nake, dem diyar nake. Baş e me ji we re şirove kir li ser çawik ew bi xwe jêdera, jêdera di zimanê kurdî de qedî çawik, qedî çawik ew ew bi xwe demê borî yê nêzîk e. Bi vî rengî jî hûn dikarin ji demê borî yê nêzîk gelek çawikan jî çêbikin. Ji demê borî yê nêzîk tê me li vê derê tîpa nû me kuştiye li tilê zêdeyê her tîpa nû li vê derê ewa dibe çawik. Her di vir de Bo nimûne heger me nûnê zêde kir, qedî çawik dibe çawik jî kêlan, pîvan, çandin, xwendin, girtin, nivîsîn, bûn, çûn. Paşa em bêhtir em ê vê şirove bikin, me li ser dema borî nêzîk me da xuyakirin, em ê niha Van çawika di demê di dema niha de em ê şirove bikin. Em ê dîsanê werin çêkirina çêbûna çawikan. Çêkirina çêkirina çawikan. Em çawa wa çêkirin? Bo nimûne gotina dema demê borî de me got demê borî yê nêzîk nêzîk Zêdeyî tîpa ê dibe çawik, wek kir, kirin. Paşan hat, hatin. Me tenê tîpekê zêde kir, ev tîpa mîn me lê zêde kir. Ji ber eva hinê ev tîpa hinê di kurdî de dikeve di navbera di navbera du tîpa de bêhtir yanî wek tîpek dengdêr wek tîpek bi zûrî tê lê yanî bi kesreyê ew bi xwe yanî nayê wek gotina da dan. Baş e? Dan. Wek çû, çûn. Çûn bû çawik. Wek bû, bûn. Ev çêkirina çawikan bi vî rengî ye. Tê tîpa tê yanî mirov kar, kar, kar di demê borî de karê demê borî, karê demê borî yê nêzîk û zêdeyî tîpa in bi dawiya wê ve girê bidî. Niha li ser çêbûna karê daxwazî anku ferman. Karê ferman, karê daxwazî. An jê re dibêjin ferman. Ji pê çi ji çi pêk tê? Jê pêk tê bi tîpa bê weke pêşgir li pêşiya zêdan rigê kar rigê kar tê rigê rigê çawik bibûre rigê çawik rigê çawik rigê çawik Zad ê bo tak ji bo takekesî û bê zêde ligê çawik re in ji bo çi ji bo ku. Me tê de dît û gotina pîvan. Em ê li ser pîvan bêjin. Pîvan. Pîvan. Pîvan çawa bû? Demê nêzîk an qedî çawa çi bû? Pîvan. Rengê wê çi bû? Rehê wê çi bû? Pîvan. Pîvan. Em ê vê bi kar bînin di dema daxwazî de. Em ê mes em çi bêjin? Em ê bêjin bê bî me çiya di tirê zêde kir bi bî da. Baş e. Yan jî dema komê bêjin bê bî bin. Dema gelek komê. Bi Em ê li ser vê karê daxwazî em ê em ê yek din bibêjin. Me got xwend çandin. Çandin dema eva ev çi bû çandin? Ev çawik bû qedî çawik çi bû? Çand ev ji me re navê niha ji me re navê ewa ditin çî ev ji me re tê eva henî reyê ye eva rengê çawik e ev reyê çawik e bêje biçîna em bêjin daxwazî dê bêje bê çîn heger ji bo tiştek tenê bê dê bêje biçîna heger ji bo geleka bê dibêje biçînin. Baş e? Ev ji bo kom, ev ji bo tak. Her wiha binivîsa binivîsin yanî tê bêje gelek şagirtê tadî tê bêjin waneyên xwe dersên xwe binivîsin. Lê tu ji bo yekî bêje tê bêje dersê xwe binivîse. Binihêre ev tîpa ev tîpa bê bi bi pê ve dibê bi kar bê û ev î in an ê ya tarîkî ew jî bi kar ve dibê jê cuda nabe. Hinek helbestvan dideyên halo bi nivî nivî sa. Halo şaşa eva ne kurdî ye. Eva tenê karek e. Tê bijî binivîsa. Baş e di gelek Facebookê de ama gelek cara hinek dinivîsin di kurdî de şaş dinivîsin. Ewa dibêje. Bên dîsa em ji hevdû veqeteyê lê ev bi xwe ev bi karekî karekî fermana daxwazê ye ku binivîsa. Baş e? Ev karê daxwazî ferman. Em dîsa werin li ser çêkirina çêkirina karê niha karê kar di dema niha de jê ji jê rikê çawik ji çawikan em çawa çi me got çawik bi însanî hevî çawik çawikî rigê an rihê çawikî çawikî Em bo nimûne me hingî me em gotinek dibînin girtin girt girt baş me li ser vê em nivîsî nivîsî nivîs kar di dema bûrî de ji çawikan bibûrin kar di dema niha de demê niha de kar di demê niha de niha de bi çi rengî tê çêkirin ew jî tê dê dê zêde bikê rigê çawik an rengê çawik çawik za ê ji bo tak yan jî î in ji bo kom. Baş e em ê vir de bêje bigire digire digire baş e em digirin û ji bo kom digirin baş e dinivîse dinivîsin dibêje qutabî û dersên xwe dinivîsin. Qutabî dersa xwe dinivîsa. Eger yek bê. Azad Azad erkê xwe erkê xwe dinivîsa. Azad erkê xwe dinivîsa. Baş e. Azad nameyekî dinivîse. Ev e ji bo di demên niha de kar kar çêkirina karên di demên niha de ji çawikan me ev jî ji bo we şirove kir. Belê, em ê niha werin li ser regê çavk, çavkî. An jî me got rehê, rehê, rehê wê, rayê wê. An li vir dibêjin rayê wê, rayê çavkî. Baş e? Em çawa dê dê çê dikin vî Di vir de em ê zînin em ê hinek çawik, çawikê tê. Em ê li ser çawa rehê çawikê tê tê çêkirin. Baş e? Çawa rehê wê tê çêkirin? Em ê me got vir de çawik. Baş e? Demê borî, demê borî nizîk, borî nizîk ewa rengê çawik. Çawik. Rengê çawik. Ji gotinê bi tîpên tê tê bidawîkirin. Wek guhestin. Guhestin. Wek guhestin. Guhestin. Hinartin. Wek hatin. Gotina spartin. Veşartin. Di dema borî de tenê di dema borî ya nêzîk de tenê ev tên tê kuştin. Baş e? Ev tê tê kuştin ji guhast, guhast, hinart, hinart yanî şand yanî ha hat, ev spart, hat, ewa hinê veşart. Veşart. Baş. Di vir de dema bi tîpa çawikên tê ev tîp di rêgê kar de ev tîpa a dibe ê, ev dibe ê, ev dibe ê, ev dibe ê. Ev tîpên a hemû di rêgê di rêgê çawik de bê meselen jê guhêz. Guhêz. Biguhêza. Baş e? Tîpa a bû ê. Di vir de tîpa a dibe ê. Hinak bin binhêre, binhêre. A hê sipa sipê. Baş e? Bispêre. Bijî sipê. Ev hê. Hinêr. Bin bin bin. Bihêle. Heta veşar, veşêre, veşêre. Ew jî heger ji bo pak bê em ê ê tenê lê zêde kin, heger ji bo kom bê em ê î ê lê zêde kin. Ev jî ev nîşana. Ev di çawika de, di rêkê çawika de ev ji bo tak e, ev ji bo kom e. Baş e? Ev tîpê çawikên tê rengê çawik tîpa a xwe dema ku dema ku tê jê ji biqetînî lê dema dîtir de tu bigê rigê rigê çawik tê a bêxê ê. Em ê werin ser niha ya çawikê dê. Çawikê dê ew çawikê dîte wek xwe dimîne. Ew tu guhertin tê de çênabe. Ev çawikê yanî ev çawik wek xwe dimîne. Wek em ê bêjin di vir de çawikê dê weke çandin, çandin, çandin. Me got demê borî nêzîk de çand. Di rigê wê de çîn e. Çîn. Baş e? Çandin. Hejandin. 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 Hejand. Hejîn. Başa regê wî hejîn e. Tewandin. Tewandin. Tewand. Tewîn. Baş e. Ev di vir de rikê çawik çawa çêdibe? Baş e, tê tîpa n divegerînî, tîpa n divegerînî tê de vegeran. Baş e? Na, bibûre, te tîpa n nevegerand. Tîpa n te mirand. Te ev tîp te dimirênî. Tê dê in di tev de dimirênî, tê tev de dimirênî. Tê hejandin din tev de te ev dimirand. Baş e? Me got çand çîn e. Ev tîpa a jî dibe î weke çîn. Ev tîpa ma hejan, ma hejan. Çi tê tê vê tê iyê bixwibînî yê bê î hejîn. Ev tawan bû tewîn. Baş e diran gotina diran bû çi dirîn. Dirîn. Baş e ev a ev a bû î dirandin ev teteb de mirand baş e ma gotina dirîn a hejîn dirîn çîn a got pêjî me got virda biçîna biçîna bihejîna bitewîna yan jî dema kom bî dema tu kom dinivîsî dibêje biçînin bihejînin bitewînin baş e ev jî bi ev kar jî bi divê waşidû cida wan bike baş e tu nabêjî bê tewînin wek hinek ev rênivîs. Gelekî şaş e. Dibêjin ditewînin. An ditewînin. Di dema di dema niha de. Ev dem ev karê daxwaziya ev karê niha. Baş e. Em ji vê jî wek dibêjî xilas bûn. Gelek çawik hene çawikên bêrêz, çawikên bêrêz. Yanî tê rêzek ji wan nîne. Yanî ti rêz ji wan nîne weke anîn. Anîn. Dibêjin anîn în. Mesela dibêjin me eva rengê wî ti ti ewa weke dibêjin ev çawikên bêrêz in. Yanî rêzik ji wan nîne an ku destûrek nîne. Wek bêjê bîna. Bîna. A. A. Bîn. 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 A. Ev ev ji ber ya wek gotinê dîtir em ê bijin dotin. Dotin eva çawa e? Wê bes dema bûn ya dîtir de weke bêje qedê çawa tê bêje dot. Lê eva hinî ti ti rengî çawa de bêje doş. Doş. Bi doş. Bizina bi doş. Wê bizinê bi doş. Wan bizina bi doşê. Ew bizina didoşe. Ew bizina didoşin. Baş e? Eva eva nêzikek nîne yanî eva ji bo gelek karên hene ji bo wan rêzik nînin eva divê werî werî ezberkirin. Tu ji ber xwe divê eva tu ji tu va bigirî. Eva karê hemî divê tu bigirî. Û gelek kar wek bêjî ew me got rigê çawik dema kar pey karên hene karên hene ew ê bê venabe. Mezem weke bêjî şûştin şûştin ve eva anî di dema bêjî şûşt. Bes rigê wê çi ye? Şo ye. Ha. Bibûn şûştin wisa bê nivîsandin şûşt şû. Ha. Wek eva jî di dema tê de binivîsî em ê rigê wê dema daxwazî de tê bijî bişû. Ev ê di taybetê me nabe. Wek rêzên berê. An jê bijê bişû in pê ve dibê. Belê ev di kom de in pê ve dibê. Gelek hinek karên har û hene ev di hemû zimana de ji wan re ev ê hene rêgê bêrêz in. Yanî ti rêzek, ti bingehek, binyatek jê re nîne divê were ji ber jiberkirin. Ew jî weke gotina zan, zan, zan. A. Dema bûyî de zan. Dema çawikê wê zê ye. A. Dibêje dizê. Dizê, dizin. Zê eva zan ewa bijê ji dayik dike yanî. A. Her wiha weke xwarin, xwarin. Xwarin, xwar, xwar, xwe. Dijî bixwe, bixwe. Baş e? Eva rêzik, rêzek taybet. Yanî rêzek ji wan re nîne. Movika me ya dawiyê di vir de em ê li ser karê têper û karê têneper di çawika de çêbikin. Em di çawa em ê bêjin, em ê li ser va pîvan, pîvan, pîv. Baş e? Kêşan, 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 kêş. Baş e. Ev ev karên eva hê çawikên elîfî ne. Baş e. Ev çawikên elîfî ne lê heger tu bin binêrî pîva û kêşan ev karên têper in. Karê têper in. Ev regê kar, regê kar ji çi pêk tê? A em dikujê, a em dikujê. Ev wisa çêdibe. Ev karên karên têper de, ev karên têper de, karên têper in. Karên têper çavkên elîfî wisa çêdibe. Ê a em bikujê. A ena dawiyê tê bikujê. Di dîsan di çavkê a de karên têneper. Karên têneper tê bi çi bikujê? Em ê bijîn şikand. Şikand. Baş e. Ev karek têneper e. An zan. Karek têneper e. Ev ê hirî çawikê elîfî ne. Şikan tê bijîn şikand. Şikand şikê. Şikê. Eva zan za zê. Başa ev dikarê tê dikarê tê tepirda ev in tê kuştin in tenê tê kuştin û ev a dibê ê dibê ê ev karê ev çend çawikê a dikarên têneper têneper da ên tê mirandin in tê mirandin û a dibe ê. Paşa wek şika şikî za zî. Dira dirî. Paşa awa wisa be. Bîne temaşevanê hîja bi vê yekê em hatin dawiya dersa xwe ya vê heftiyê heta heftiyeke dîtir em hev bibînin û derseke dîtir ya zimanê kurdî bimînin bi xêr û xweşiyê de û şeva bimînî bi xêr û xweşî. Şev baş.